Kanalê Bedran TV, Bedran Dere TV kanalekî hem Kurdistaniye, hemû beşê Kurdistan bi Kurdistana sor ve 5 beş, hem jî dibe navdewletî hemû gelê Kurd. Û bi rastî jî wekû tu zanî min beşdarî hemû kanalên Kurdistanê dibim. Bihayê hîç kanalekî kêm nakim, bes kanalê we hem gelek xelk tamaşa dike hem bal dikişîne. Dema der beşdarî kanalê we dibim, min di wê cidiyetê de, di wê berpirsiyariyê de, di wê ferqê de me berdewam hine tiştê nû dibêjim. Daxuyaniya Heval Mazlum Abdî di derbarê ewa de Kobaniyekî bêçek di bin parastina navdewletî de tê çi wateyê? Min dixwazim kodê piş perdê de, tiştên veşartî piş perdê de bidim, hem jî wekû mizgîniyekî bo gelê Kurd. Yani welatên dagirker vî tiştî zanin, bez yekem car e bi rêya kanalê we ji rêya giştî re dibêjim. Welatên Yekgirtiyê Amerîka piştî ku Serokê CENTCOM Michel Kurilla hate Rojavayê Kurdistan bi General Mazlum Abdî ve hevdîtin kir. Piştî ku Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Gideon Sara li civîna wezîrên derve de li Malta li gel Wezîrê Karê Derve Amerîka Blinken hevdîtin kir, li gel Wezîrê Karê Derve Brîtanya David Lammy û her wiha jî Wezîrê Karê Derve berê yê Îsraîl Ayelet Shaked de di wan hemû rêzê civîna de biryarek hate girtin di navbênî Amerîka, Brîtanya, Îsraîl û bi taybet serokê CENTCOM hat. CENTCOM jî berpirsiyartiya li zêdetir li 80 welatê dinyayê koalîsyon heye. Bajarê Kobanê û xetên ez ê niha bêjim kete jêr parastina navdewletî de. Berî vî 3 roj binkeyên Amerîkî li Herîr Hewlêr heye. Binkeyê wan ê eskerî li Eyn Esed heye. Li Ettenaf heye, li Dêrezor heye. Li wan çiyar binke Amerîka hêzê zîrek bulikên hereketlî yê şer yê herî pêş û Rûsî dibêjin Marskoyî Kotîkê heger wergerînin bi zimanê Kurdî pişîkên deryayî. Hêzê herî şerkar hereket pê kir gihiştine Kobanê, di Kobanê de û derdorê Kobanê bicî bû. Ji bo vê Kobanê bi fermî li jêr parastina welatên Yekgirtû Amerîka û bi hîç şêweyekî rêge nadin Kobanê bikeve. Kobanê ji bo gelê Kurd çi ye? Heval Bedran Dere min dixwazim panoramekî kurt careke din bi bîra gelê me bînim û ewey ku nizanin dîsa bas bikim. Kobanê hem gelê Kurd li hemû beşê Kurdistan, ew dema hevalekî me çiya Rûs jî Kurdê me welatê Sovyeta berê Kazaxistan şehîd bû, hem diaspora Kurd li Avrupa welatên Sovyeta berê, hem gelê Kurd li hemû beşê Kurdistan û yekem car bû piştî ku Komara Kurdistan li Mehabad Mele Mistefa Barzanî serokê ew dema hereketa şoreşê çû xizmetê Pêşewa Qazî Mihemed, ew dema Komara Kurdistan ava bû, carê didiya hêzên Yekîtiya Niştimanê Kurdistan çûne piştîwaniyê Doktor Qasimlo, her wiha ewa Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê û 2014 em zanin gerîla şervanan piştgiriya Başûrê Kurdistan kirin dema seretayî meselê Daeş meha 8. Bo vê 2014 hêzên pêşmerge jî çûne Kobanê. Hem berxwedaniya gelê Kurd li ser Pirdê Qereqoz, hem berxwedaniya wan li berajê Tişrînê heta îro jî berdewam dike. Hêzên navdewletî hanî ser xeta bo wî dikarin bêjin serkeftinek bû. Pêrê hêzên navdewletî hatin Kobanê. Hêzên YPG, YPJ, QSD li wî mintiqê bûne beşek li artêşa Amerîka. Artêşa Amerîka bi piştgiriya İsraîl, Brîtanya bi fermî parastina Kobanê da destê xwe da. Niha xetekî din ku nehatiye ragihandiraw, xetekî din hatiye çêkirin da dewletê Türk nikare ji wê xetê derbas be. Çawa şerê yekemê Kobanê 2014 bo seretayî 2015, şerê duyemê ku dema êrîşî Kobanê kirin hûn zanin çi qas xelk, jin û zarok hatine kuştin, rast gele terame dikirin. Çawa wan du şera de serkeft, berxwedaniya beraja Tişrînê Pirdê Qereqoz. Şerê sêyem de serkeftin û hêzên ku herî şerkar yê Amerîka niha di Kobanê de bicî bûne. Yanî piştî vî daxuyane heval Mazlûm ew e, bo vê gelê Kurd bi hîç fikarek nekeve ser wan, ewa niye çek daynin Kobaniyekî bi bê çek. Berovajî Kobanî biye hêzekî çekdar xetê herî pê çekdar di asta dinyayê de yekem bajar e ku haqaskî sîstemê xwe nê bergirî he. Niha rewş bi vî awayî ye. Kek Remezan nûnerê Netewê Yekbî heye ege bala te bikişîne çend hevok ne ji te re bixwînêm. Geir Petersen diyar kir ku ew hêvî dikin ku pirsgirêka Kurdan şerê vê dawiyê yê di navbera Hêzên Sûriye Demokratîk QSD û komên çekdar yê nêzîkê Tirkiyê de bi awayekê siyasî werin çareserkirin li Şama paytexta Sûriyê konferansekê rojnamegeriyê li dar xistibû. Em di Sûriya nû de hêviyekê mezin dibînin. Sûriya nû ya ku destûreke nû qebûl bike, hilbijartinên azad, adîl di demekê guncaw de piştî qonaxa veguhertina siyasî wê pêk were. Li gorî Peterson yek ji pirsgirêkên sereke yên li pêşiya Sûriya ya nû rewşa herêmên Kurdî yên li bakur rojhilatê welêt e, metirsiya şerekî mezin di navbera Qesedê û komên çekdar ên Tirkiyê de heye. Li ser agirbestê jî çi got? Peterson dibêje ez kêfxweş im ku agirbest hate nûkirin. Tê hêvîkirin ku were bicîhanîn jî ama di vê rewşê de çeteyên dewleta Tirkiyê agirbestê pêk nayînin, bila hayê her kesî hebe, em hêvîdar in çareseriyeke siyasî were dîtin. Ev daxuyaniya dawî ya Netewên Yekbûyî ye. Baş e way dengê xwe hêdî hêdî derdixin. Em her kes êdî pê dizanin ku mesele ne THTŞ ye, ne Colanî ye, mesele ne Sûriye tenê ye jî. Mesele pîlan û projeyekî mezin li ser Rojhilata Navîn hene. Çavkaniyên cidî yên gaz û petrolê hatine peydakirin. Hem di binê Derya Spî de ev petrol hatiye peydakirin û hem jî di binê axa Sûriye, Iraqê û herêmê de petrolekî pir cidî heye. Amerîka, Îngiltere, Îsraîl ev yek keşif kirine. Li ser xeta Gaza çavkaniyeke cidî ya enerjiyê hatiye peydakirin. Kîjan dewlet van hereman bi dest bixe li wê derê serweriya xwe pêk bîne, temamê dinyayê dikare bike bin bandora xwe. HTŞ biçe Şamê bigire hikûmetekî jî hemî fasafîso ye, hemî tiştê piçûk in. Di pişt wî de çiyayekî pir mezin heye, projeyên pir mezin hene. Niha di dorê de kîjan dewlet heye ber bi ku derê ve diçe, ev şerê li Sûriyê dest pê kiribû. Heger Amerîka Kurda bi cî bêle wekû Trump du sê care li gel Erdogan diaxive, heger Amerîka ji Kurda bi cî bêle Îsraîl û Fransa bi hîç şêweyekî Kurda bi cî naylin û rê nadin Rojavayê Kurdistan têk biçe. Ewa yek. Heval Bedran piştî ku Beşar Esed rejîmê wî ket, Îsraîl hêzê xwe hanî kir nav xakê Sûriya. Min planekî veşartî yê dewletê Turk bêjim, dewletê Turk xwe amade dike hêzê xwe bîne nava Sûriya. Bi rêya bêjeyî heger vî biryarê cîbicî bike şerê Îsraîl û Tirkiye çêdibe. Li pêş me hegera rûbirûbûnaweyê çekdarî navbênî Îsraîl û Tirkiyeyê de he. Ewe yek. Di du, pêş ku şerê li Sûriya, em bêjin Bahara Erebî, pêş ku li Sûriya dest pê bibe, pê re dibêjin Kendavê Erebî, Helîcê Farsî dibêjin. Çendîn dewlet li ser wî ne, da navçeyekî deryayî ye, wisa diçe dikeve nav xakê de, çend welat li wê ne. Hewzekî Gaz pir mezin heye. Du proje bûn, projeyekî Qatarî bû ya Îranê bû. Ew dema welatên Ewropa, Amerîka bi taybet bi rêya Tirkiyeyê ji Esed re gotin divê tu rê bidî bi rêya Sûriye boriyên gazê biçin. Heman demê jî Îran, Rûsya jî agahiyê wan li wê projeyê hebû ew pêşniyara bo Esed kir. Esed eway Amerîka red kir. Amerîka, Brîtanya ji sed welatên dinyayê bi piştgiriya Tirkiya ji sed welatên dinyayê însanên serserî, diz, radîkal hanîn û li hemberî Esed şer dest pê kir. Ew proje pê re dibêjin hêla guhastineweyê wiza bi soranî, Kendavê Erebî, Besra Iraqê tê bo Kerkûkê, li Kerkûka Tilaf tê bo Tilafir, Tilafir diçe bo Şengalê, Şengal diçe bo Hesekê, li Hesekê diçe bo Helebê, li Helebê diçe bo Deryaya Naverast. Îranê hîlalekî şîa çêkiribû, Rûsya Sîn jî piştîvanî dikir. Korîdorê Dawûd, ew pê re dibêjin. Hêlê guhastinawayê wûza li hemberî Hîlalê Şiya temaşeyê nexşeya eskerî bikî ku hêzê eskerî Îsraîl li ku bi cî dibin bizane korîdor ji wê re ji derbas dibe. Temaşe bike ewana derbe destpêkê li Hizbolayê Lubnan dan kesê yekem, duyem, sêyem 5000 peycêrê wan teqandin Hizbolayê Lubnanê derbeyekî gewre lê xist. Gaza, Hemas, kesê yekemê, duyem, sêyem heta nizam çendem derbeyekî mezin lê xistin. Berî wî Qasim Silêmanî kuştin. Ew pêcir, ew cihazên ku yê peywendiyan di destê hîmaye yanî parêzvan, mesela her serokkomarek du kes li gel in bo wî biparêzin, di destê wan de hebû di wê elîkopterê eskerî de ku Îbrahîm Reîsî wezîrê karê derve tê de ew elîkopter hate xwarê de. Yanî li kuştinê serokkomarê Îranê, li kuştinê serokê Hizbolayê Lubnanê, serokê Hemasê, Îsraîl û Amerîka Brîtanya, Hîlalê Şiya li Lubnan, li Filistîn û li Sûriyeyê rûxandin. Niha maye Îraq û Îran. Hemla piştî vî wê bêne nava Îraqê. Destpêkê niha berpirsên Heştê Şebî, berpirsên derece yek yan xwe veşartine yan çûne hinek welatên Ewropa.